Merheba ji we re çûne halê we şalengî rehetine naka mûsimê zeterê hişîne û em kê êla rokin em jê hez dikin di malê me de gerek hebe fe em kê hûrû bi di sê rêka rokin. Ava me pok kiriye ji wê ciyê sert û çawîrê û dero çîçik zêt em kê lêkin. Û em ê rind mizdin ku bi hev diro bila yanê peli di zehterekî kêm zêt bibe. Ava em hozir dikin em kê hinekî jê rokin têkin qinîkit kozûzê me pok şiştino û me ziyo kiriye. Tê de pir dimînin bi salo jî tiştek nabe. Ona konu me rind mista em kê diqinîkin. Em kê teban yanê rind jî biebîninê no meşe yanê pir bûşan te tê de hebe. Û teban we vîdeo eciband ji me re like çêkin. Em ê like dê lê vîdeoyê me pir belo bibe li ser xelkê giya. YouTube ano sedikê xelkê pir lê sêr kirî û ecibandî li hinek din jî dimirînê. We îştîrak nekirî di qenatê me de îştîrak kin yanê bi we em hene saeta we xweş û em ê temam bikin ano karê xwe. Û li vir piştî me xelas kir em ê qipoqê rind bigirin teban em dikarin zêtê jî di ser kin yên tije zêt bikin hûno jî dimeşê hûno merik konê pir îşokê ne wekî yê wextê bi zêt bê yanê. Û rêkê di duyê hûno ye em ê. Sitê hûrçikê têkine û xwe. Em ê dîsa bi hev de rind tev din. Û mimkin e ê hez dike çiçik kemû jî têkê dîsa dimeşe. Heva em kê bi qeter mîzokin. Yanê îşî bi mihokê di miho di berê de dimînê ke em di berê dikin yanê. Heva manê me re ewel bi ewel bixwe. Û vê derê bîberê sor in e. Dixwaze şêrîn bê dixwaze tûj bê û çi hez dikin. Û em ê dîsa me toxik zeter kirê û sût kirê û noka em ê dîsa zeterê têkinê û li vê derê lêmînê jî em ê têkinê. Em ev tiştekî di zêtê de pir xweş dibe û dîsa toxik din zeter. Û dîsa bîberê sor. Û em ê dîsa lê mîna têkinê. Û hino yanê hesebî qeter mîzê me çend toqtêl tên em çi hez dikin em ê we bikin. Dîsa me zeter jî kirê. Em ê dîsa lê mîna têkinê. Û li vê derê li poşiyê dîsa me lêmîn kirine. Û noka em ê zêtê zeytûnê têkinê. Lê bi min menzerê xwe pir şêrîn e. Teban em kêna ku lê bi sebrin çîçikî manê qeter mîzyonê tije zêd bibe çû binin û em ê dîsa bûşkinê. Bes me dî jûr bi kêm bî em ê dîsa zêtê bûşkin ser. Û li vir dîsa me bûş kir. Û em ê qupoqê rind bigirin îkê me kin bê. Ev niha em kê di berê dikin yanî li derve pir nameşê dirêjin odê. Bes di berê de çend meha heta solkê jî tim li ser zêt tije bê tiştik nabe. Mezarê xwe pir kêvarin e û xweş e. Ava jî rêkê sisiyê bê tiştina em kê têkin qeter mîzê bi zeterê re. Berê giya bîberne dîsa em ê bên dixwazê tûj dixwazê şêrîn û me etûn jî kirinê û zeterê hişîn û penêr. Dîsa ji bîr mekin em ketin bigivişin rind bigivişin. Yanê çend toqa ne wekî hûn dibînin. Dîsa me li poş gelê min kirine. Ev jî pir xweş e û li menzerê pir şêrîn e. Em kê disa zêtê bişkin ser wekê din yewaş yewaş bila zêt herê û em ê qupaqê dîsa rin bigirin. Hev jî dîsa di berê de di sê moj dirêjî didê bes em zêtê jê kêm nekin. Menzerê xwe êhê saeta we xweş û bimînin di xêra xweşiyê de. Bay bay.